Belê temaşevan guhdarên hêja em herin ca bajarê Mêrdînê Midyadê li wê derê Mehmet Xalis hevalê me li wê derê ew jî haziriyeke wiha bo me kiriye ku îro vê serê sibê em ê bi hin kursiyerên jin re û her wiha ev kursiyerên ku di nava kar û xebatê de ne ku ji destê wan jî îş û kalek û sinetekî xweş tê em ê wêna bibihîzin em niha li Çatomê ne temaşevan guhdarên hêja mêvana me jî Gulten Erol. Mehmet Xalis roj baş te re gelo kar û xebat li wê derê çawa tê kirin, çawa dimeşe û her wiha ev proje gelek em bêjin adet û çanda kulturê û keleporê ya jinên Suryan jî di navê de heye em bêjin gelek kar û xebatên hêja yên Midyad û Mêrdînê hene. Tê çi bêjî kî tê wê derê, kî serî lê de, çawa perwerde dibin, kî perwerdehiyê dide, kerem bike û guhê me li tê. Belê, birêz Hesen Nurtaç ji sibeha we bi xêr bê. Bi rastî em behsa hunereke ku ev 3000 sal li ser vê axê jiyana wênekê didomê. Ev jî bi destê Suryaniya dihate meşandin ev huner. Îro jî nihakê jinên Midyadî xwe hînî vê hunerê dikin, hunera zîvkeriyê ku em dibê têlkarî. Hostetîke zehf zirav di vî îşî de heye, gerek bilo bi milîm milîm piçko piçko Zîvê xwe çêkin weke bê gerdeniyê xwe, hingulîskê xwe, gelek tiştê dî ê ku bi xwe ve dikin, wanekê amade kin. Nihakê jî em li navenda piralî ya gel in, li vê dirê weke bê jin tên li vê dê xwe hînî vê hunerê dikin û piştî ku ev hunera xwe jî qedandin wê dikanê ji xwe re vekin û weke aboriyê piştgiriyê dine aboriya mala ba xwe, mala ba mala ba xwe. Nihakê jî berpirsiyara Çato me Gulten Xanim mêhvana me ya. Wê behsa vê qursekê gelo çiqasî fêde da hem midyadê û hem jî jinan. Gulten Xanim bi xêr hatine weşana me. Hûn kare behsa vê qursê bikin, ev qurs çiqa baş çêbû hem ji bona jinên midyadê û hem ji bona midyadê. Gelek spas roj baş belê em nêzîkê şeş heyvaya ku me ev seneta zîvkerî me li Çatomê merkeza Çatomê me vekiriya nêzîkê 25 pîrek û keçik li vê dirê tevda eğîtîm dibînin. Meelmê me jî Gebro Tokgoz di vê qonê de gerçekten gelekî hunera hunera wî nakê baş e. Em pê re gelekî ev sê sala em pê re dişixulin. Niyeta me tabii ki hûn zanin ku wextê ku behsa midyadê dikin wextê îlk başta Zîv tê bîra yekî. Hûn zanin ku zîvê me bi nav û deng e û gelekî spehî ye. Em dixwazin ku ev ev huner ev seneta zîvkerî ber unda nebin. Gencê me jî yê nehakê jî em dixwazin ku bielimin û sibe di sibe jî ew nehakê jî bixine senet û jê jî pere qizinc kin. Gelekî çunkû tişkî muhîm e. Yanî wextê ku yek wilo dibînê aslında ne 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 têl e. Wextê ku pîrek û zilam bê ku kî jî neqişên aslında hem çi dibêjin dûrgûya xwe hemikî lê aslında neqişê miş dikin. Gelekî tişkî baş e, gelekî tişkî xweş e. Heta nihakê tabî kî Suryanî vatandaşê me yê Suryanî vî senetî çêdikirin. Piştî wilo ku a milet a çî kiribû ji bîra kiribû, em dixwazin ku ev senet unda nebin, ji wê yekê jî em dixwazin ku gencê me li vir bielimin û hê jî hê bêhtir ne 3000 belkî hê bêhtir jî em em dewam bikin vê nakê heta ku dinya açîk bê ava bê. Hekê jin wê xwe dielmên berî ku xwe bielmên jî hûn pera jî didin we yanî aborîke baş jî bo na malbata we çi dibe yanî destek madî destek hûn karin ji bo na wê çi bêjin? Belê nihakê em vê qursê me îş xwe em îş xur li tev de me me vê nakê vekiriye. Di vê îş xurê de jî nêzîkî ev 25 pîrek li ji îş xurê jî pere qizinc dikin. Tabî kî nihakê va nakê jî me çî kirine me ava kirine. Ev nakê jî wextê ku me hat me firotin zaten nihakê li hêviya me ne înşallah me va nakê jî firoşin. Ev nakê jî wê wextê ku me raşte perê wan nekê em ê li pîreka bela kin. Înşallah ê ji va dera jî pere qizinc kin. Tabî kî em niyeta me em dixwazin ku herkê dikaneke wan nekê vebê senet merkezeke xweş ya mezin ji wa re vebê. Em vê nakê dixwazin. Baş e, saeta xweş malî ava. Teşekkür ettim oğlum. Birêz Hesen Ortaç em ê nihakê berê xwe dina weke bê hosteyan zîv ya jin ya midyadê ew jî Sultan a ya. Ka gelo hûn çi karî dikin nihakê hûn çi çê dikin hûn çi amade dikin hûn ê bê çi? Roja we bi xêr, niha kê em zîv çêdikin. Vana va gerdeniya vê gaz qaynaxa wana kê çêdikim. Ev qurs vebû zaf kêfa me hat. Em ji xwe re xwe dielmêne sinet. Hostayê me Gebro Tokgöz Suryanî zaf em elimandin. Sinetekî zaf baş e. Em dixwazin siba di sibe ku em bielmin ji xwe re dikanekî vekin. Yanî. We zanîbû ku îşekî halo zor û zehmet e piçko piçko çêdibê? Na pêşika me nizanîbû. Vê gayî de em yanî em elimîn hemû tiştê wê nakê. Sinetekî zaf çawa bêjim sebir jê re lazim e heta yek bielimê. Yanî sinetkî zaf baş e. Kêfa me zaf jê re Di destê jina de bêhtir weke bê mastarê xweşik jî çêdibin ne wilo? Aynen wilo çunke pîrek bêhtir zanin neqşa wan a kê çêkin ji ber vî zî vî jî pîrek çêtir zanin yanî. De baş e saeta we xweş em serkeftinê ji we dixwazin. Maliya va. Ya te jî. Birêz Hesen Ortaç hostayê me va el kêleka me ye birêz Gebro Toqgöz ew jî hostayekî Suryanî ye ku salê xwe dane vî îşî bi rastî niha kê wê weke bê hînbûna xwe wê elimandina xwe niha kê tê li Midyadê jinên Midyadê perwerde dike ji bona ku ew jî bielimne vê hunerê em bê saeta wî xweş û dîsa em gotinê dine navendê. Mehme Xalis roj careke din spas ji te re, careke din mala te ve û destê wan xanimên ji jîr û jêhatî ava be ku temaşevan guhdarên niha vî îşî vî karî wekî ku hevalê me jî gotin nêzîkî 3000 sal e vêya him berdewam dikin û him jî vê anîne heta vê roja me ku îdî em bêjin tevî van kar û bar û xebat û projeyan îdî ne tê ji bîrkirin wekî çand û kelepor û kultureke qedîm ew ê her û her dewam dike. Em bêjin aqûbet li serê ev çandên me, kultura me, zimanê me, adetên me, risûmetname êdî her çi be çi bi me û mal û malbata me bi em bêjin bi welatê me ve têkildar be. Lazim e ku em wan li ser piya bihêlin, bijîn û vejînin. Mesajên we, peyamên we zice wa dema me jî gelekî hindik maye lê belê ez ê dîsa lê binêrim heta ku ji destê min hat. Bo we ez bêjim destsax. Fotoğrafekî gelekî.